Mesele bi Adem û Hawayê dest pê dike. Wan ne bi gotina Xwedê, bi gotina Îblîs kir. Di destpêkê de têkiliya di nav Xwedê û mirovan de pir baş bû. Lê ji ber ku wan îtaet nekir, ew ji Xwedê dûr ketin. Adem û Hawa yên yekemîn bûn ku guneh û mirin ket jiyana wan. Wan dixwest ku xwe veşêrin û şerma xwe bi pelên daran binixumînin. Lê Xwedê ji vê yekê nerazî bû. Loma wî ji çermê heywanan ji wan re cil çêkir. Xwedê bi xwe ji bo ku şerma wan veşêre heywana yekemîn kir qurban. Du zarokên Adem û Hawayê çêbûn. Navên wan Kayîn û Habîl bûn. Kayîn xwarina ku bi destê xwe peyda kiribû ji Xwedê re kir qurban. Habîl jî heywanek ji Xwedê re kir qurban. Kayîn gelek hêrs bû. Xwedê ji Kayîn re got, Tu çima hêrs bûyî? Eger tu ya qenc nekî, guneh li ber derî ji bo te disekine. Daxwaza wî tu yî. Kayîn bi çavnebarî Habîl kuşt û berê mirovatiyê bi piranî da riyeke tarî. Piştî çend sedsalan her tişt ewqas xerab bû ku li gor Xwedê tu kesî jiyan heq nedikir, ji xeynî Nuh û malbata wî. Xwedê ji Nuh re got, Keştiyeke mezin çêke û ji xelkê re bêje. Roj tê ku her guneh wê bê cezakirin û bi tenê riyek heye ku mirov rizgar bibe û rehma Xwedê bistîne. Ew jî ev keştî ye. Lê xelk keniya, henekên xwe bi Nuh kirin, heta ku ji ezman baran barî û ji erdê av bilind bû. Lê mirov qet amade nebûn. Tofanê, yanî lehiyê, her kes û heywan jî kuştin û dinya ji ber gunehên mirovan xira bû. Tenê Nuh, malbata wî û ew heywanên ku bi wî re di keştiyê de bûn xilas bûn. Paşê bavê baweriyê Birahîm hat. Xwedê jê re got, Kurê xwe bibe serê çiyayekî û wî bike qurban. Ev emir ji bo Birahîm zehmet bû lê wî îtaet kir. Wî baweriya xwe bi kirinên xwe nîşan da û kurê xwe bir ser çiyayê Moriyayê. Lê gava ku wê Birahîm kurê xwe bikira qurban, Xwedê ew da sekinandin û ji dêvla kurê wî heywanek peyda kir. Heywan bû berdêla kurê wî, ji bo xwînê xwîn, ji bo jiyanê jiyan. 400 sal derbas bûn û Xwedê Mûsa pêxember şiyand da ku gelê Îsraîl ji Misirê derxe. Lê padîşahê Misirê Fîrewn li ber xwe da û Xwedê ew bi deh belayan ceza kir. Ji bo belaya dawî Xwedê milyaketê mirinê şiyand, ji bo ku di her malê de lawê yekemîn bikuje. Lê belê emir li gelê Îsraîl hat kirin ku ew berxekî serjê bikin û xwîna wî di çardera derî bidin. Dema ku milyaket xwîn bidîta, wê bizanîbûya ku berx bûne berdêla zarokan. Cihû yan jî Misrî, kole yan jî azad be, eger wan emrê Xwedê anîbe cih, wê zarokên wan xilas bibûna. Yan na? Wê şevê weke ku Mûsa ji pêşî ve gotibû wisa qewimî. Malên ku qurban û rehma Xwedê qebûl nekiribûn, ji wan malan qêrîn û girîneke kûr bilind dibû. Paşê Mûsa pêxember Tewrat da gelê xwe û tê de Xwedê ji bo xelk tiştek emir kir. Divê gunehkar ji xizmetkarekî Xwedê re heywanekî ku bibe qurban bianiya û destên xwe bida ser serê heywan. Bi vî awayî wê nîşan bida ku şerm û gunehê wî derbasî heywan dibe. Divê paşê heywan bihata qurbankirin, xwîna wî bihata rijandin û bi vî awayî wê gunehê mirov bihata nixumandin. Dawidê qiral û pêxemberan Tewrata ku Mûsa anî şopandin. Lê miraq kirin û gotin, Gelo xwîna heywanan gunehê mirovekî bi rastî paqij dike yan na? An ew tenê nîşan û sembolên tiştên pêşerojê ne? Dawid pêxemberitî kir û got, Qiralek, Mesîhek wê bê. Ew ê ji zuriyeta Dawid be û wê bi hêzeke mezin padîşahiyê bike. Lê ew ê zilamekî nefsbiçûk û dilbirehm be. Ew Mesîh wê yekî bêguneh. Bê kêmanî, bê sûc û pak be. Ew ê êş bikişîne, bimire û bibe qurbaneke bê qusûr. Îsa Mesîh di axurekî de hat dinyayê, ji ber ku kesekî cih neda diya wî. Ew ji bakireyekê hat dinê û ew pak bû. Ew belengaz bû, lê esîl bû. Ji ziriyeta Dawid bû. Şivanên gundî û ji rojhilat jî zanayên dewlemend hatin da ku rûmetê bidin wî. Şahadiya wan ev bû, Ew Mesîh e, ew rast e, ew e yê ku di kitêbên pîroz de soza wî hatiye dan. Îsa Mesîh hezkirinê, rastiyê, aştiyê û nefsbiçûkiyê hîn dikir. Ew necarekî yanî xeratekî nefsbiçûk bû, lê ew zanayekî ecêb bû. Wî dîndarên dirû aciz kirin. Çimkî wan ji Xwedê pirtir ji adetan hez dikir. Lê yên feqîr, nefsbiçûk, tobedar û gunehkar pir jê hez dikirin. Wî mirovên ker, kor, seqet û kesên bi ruhê xerab ketibûn baş kirin. Wî çend mirî jî sax kir û vegerand jiyanê. Ew zilamekî bê mal û mamosteyekî gerok bû. Ew şoreşgerek bû û gazî mirovan dikir ku ew ji Xwedê hez bikin. Her wiha Îsa Mesîh digot, Xwedê Bavê min e. Wî nîşanî mirovan da ku Xwedayê herî mezin wek bavekî ji wan hez dike. Xwedê dixwest bi mirovan re têkiliyeke bav û zarokek çêke, lê pirsgirêkek hebû. Ew hê jî gunehkar bûn, lê Xwedê pîroz e. Ji Adem û vir ve gunehê mirovan ew ji Xwedê veqetandibûn. Lê Mesîh dizanibû bê ew ê çawa wan bîne cem hev. Yehyayê imadkar yê ku waftîz dikir li ser Îsa Mesîh pêxemberitî kir û wisa got, Va ye, Berxê Xwedê yê ku gunehên dinyayê ji holê radike. Îsa bi xwe Mesîh bû. Ew hatibû hilbijartin da ku bibe qurbanê bêqusûr. Wî qet guneh nekir. Ew pîroz bû, pak bû, bêqusûr bû û ew bû berdêla gunehan. Yê pak di şûna sûcdaran de, yê pîroz di şûna mirovên gunehkar de mir. Wî ev tişt ji bo bavê xwe kir. Wî berdêla gunehê mirovan da ji bo ew wan ji koletiya gunehan azad bike û wî tiştê ku Adem winda kiribû dîsa da wan, têkiliyeke bêqisûr a bi Xwedê re. Îsa Mesîh jiyana xwe bi destê Bavê xwe Xwedê li ser xaçê ji dest da. Xwedê Îsa Mesîh şand da ku nivîsên pêxemberan bên cih û bi îtaetkirina Xwedê ew ê bibûya berxê Xwedê yê ku gunehê dinyayê ji holê radike. Lê wî ne tenê ev kir, piştî sê rojan Xwedê Îsa Mesîh ji nav miriyan rakir. Ev ji bo wan ên ku baweriyê bi wî tînin sozek bû ku rojekê ew ê jî ji bo jiyana ebedî rabin. Piştî vê yekê Îsa Mesîh soz da şagirtên xwe û wisa got, Ez ê vegerim, lê weke pêşeng, kral û hakim. Mesîh ji mirovan re diyariya Xwedê ye. Ew hatiye ji bo ku mirov di nav gunehên xwe de nemirin û ji Xwedê neyên veqetandin. Eger mirov wê qurbana Îsa Mesîh qebûl bikin, têkiliya wan ya bi Xwedê re wê nû bibe. Lê wek diyariyên din, heta ku hûn wê qebûl nekin, ew nabe diyariya we.